Piştî şerê li Kobanê qewimî û wêranbûna saziyên sereke di hundirê bajar de, Şaredariya Kobanê yeke ji saziyên ku bi lez xwe amade kirin û kar û barê bajar hilgirtin li ser milê xwe. Çi ji vekirina kolanên ku di encama şer de hatibûn girtin û çeksazkirina şebeka avê, her wiha jî şebeka serf-i sihî ango ava qirêj. Lê ema di vê derê de heye pir xesarê avê yanî heta bin erdê pir xesar dîne û çi borî hene ki hemî teqiyane yanî î çi hawin lê ketî î çi elmuhim destpêka şer de yanî heta niha xesareke pir mezin bûye. Di encama karê şaredariyê de guhertin di plansaziya Kobanê de çêdibe. Û wan dikarîbû kolana 48an bigihînin riya Heleb, her wiha jî kolana Miheta rast bikin ta ku bibe riyake fermî ji dergehê Murşid Pînar ta riya Heleb. Ev guhertin çêdibe bi vîna karkirên vê şaredariyê ku ta nuha bê dirav dixebitin. Walla milet hinekî teweyne, hinek peran in û em dixwazin alîkarî dikine, ecele dikine yanî badî dewamê jî û heyanî teqrîben mixrib jî dewam dikin. Mêrikan şoxil ne ku ji ber dixwazin av milet gê, miletî bê av e û zanî halekî herbê de û di bajarekî xerebe bê. Ew xerebûnê bajêr jî gî xeta qulin gê ew mêrika rûnane du ciyan sê ciyan şoxil ne treksê xwe ba bi aliyatê xwe ba. Helbet li gel dorpêçkirina Kobanê ev şaredarî rastî gelek astengiyan tê ji ber tunebûna alavên kar lê ew li bata xwe ranewestînin hewl didin ta ku bajar veguherînin wekî berê. Rexmî îmkanatê me zeyîf, dest me de tiştê hene ku em niha pê êşigê dibînine ku em nikan bibin cewab ji miletê xwe re tişt nehene yanî. Yek ev derdora me pîşkê yanî dorê me hatê girtine ji sê halê de û halêkî me jî di halê Tirka de Vekirî û nevekirî ye. Zehmetê bi me re çêdibe ku heta tiştek derbasî vir dibe, ji petrolê de bigire, ji mazotê de bigire û here. Aliye dest me de hindik in, em hêvî ne ku ev qapê li me vebe. Rojane şaredarî avê li malbatan belav dike û kolanan av dike ta ku kulik û ecac li bajar kêm bibe. Her wiha karê xwe dike ji bo çeksazkirina gulîstanan û tiştê herî girîng ku ta niha bêhtirî 35,000 kemyon ji wêranbûnê veguhistine derveyî bajar bi alîkariya Şaredariya Amedê. Karkirên Şaredariya Kobanê çi bar tê ser milê wan ew pê radibin û wan kedeke mezin dî piştî wêranbûna pêleke mezin ji kolanên Kobanê. Bi salan jê radibe ta ku keda wan derkeve li ber çav. Welat Bekir Orient News, Kobanê.